پیشەیە ڕۆژنامەوانیە ئەو پیشەیە و دەسەڵات و پارتین سیاسین کوردستانی بۆ ئازادیە لە قەلەم دەدەن لێ بەردەوام ژی پێشێلکاری لە هەمبەر vê پیشەی دهێنە ئەنجامدان ji aliyê دەسەڵاتدار و پارتên siyasî ve dawî car jî hêzên emnî li zalgeha Pêşyaburê rojnamevan ê xistine ber lêdan û sivikkirinê ku bi merema rûmalkirina çalakiya Kongerê Neteweyê Kurd li wê derê amade bibûn. Herî sermahatekirin bêyk û însertek yan jî saniyeka wêneyê bideyne girtin bû rûmalkirina çalakiyekê em çûyne wêrê ekser herîşî mehatekirin û her wekî hat wêneyê da we wêne kirî em hatîne eşkencedan û em hatîne lêdan dîv da jî sifkatiyeka dijwar mehatekirin. Rêgirî berdewam nehert ev yekemîn carekum amaje pêdayîn berdewam rêgirî rojnamevan tê kirin evet demekî daye ku daxwaziya serbixweyê dikin daxwaz dikin layekî dijî de behsê azadiya rojnamevanî dikin behsê azadiya raderberiyê dikin. Sendîka Rojnamevanên Kurdistanê liqê dihûkê jî vê hêriş û rêgiriya li ser rojnamevanan rîswa dike û dixwaze lêpirsîn digel encamderên vê kiryarê bihê kirin. Sendîka bi hemî şêwekî hêrişkirin û rêgirîkirin li rojnamevana îdana şermizar dikeyn. Ya min divêt bêjim ew wekû sendîka em daxwazê cihêt peywendîdar dikin ku lêpirsîn van kesa bihênekirin ev ê bine egerê rêgirîkirin û hêrişkirinê bû ser rojnamevana. Berdewam gileya rojnamevanan lê devera behdînan rêgirîkirin ji rûmalkirina rîdanan û hêrişkirine bû serwan. Wekî ew dibêjin bitinê her pêşêlkariyek hijmarekî zêde diket li ser amarên pêşêlkariyên ku li hember rojnamevanan dihê kirin. Bêyk û dûseyên wan bigehin encamekê. Dilşad Hîmû NRT Duhok.